Hêzên Iraqî ku beriya niha pêşbergê digel çax û dem dikirin da ku her bi lez hemû bajarê Mûsilê bigirin, niha her vekû şer davî hatibe, çalakî û pêşveçûnên wan jî gelek sist û pist bi rê ve diçî û mîna rojên berê nûçeya girtina taxeke nû li eniya rojavayê bajar nahête bihîstin. Heta Mizgefta Nûr li taxa Farûq jî ku eve nêzî heyvekê ye, hêzên Iraqî dibêjin tenê çend sed mêtran li vê derê dûr in, bûye girêya kor û DAIŞ bi hêztirîn çeperên xwe li vê derê lê dane, ji ber ku ev der cihê ragihandina dewleta van bûye ku li ser destê rêberê wan di sala 2014 de hatibû xwendin. Lewma DAIŞ vê derê wekû mînakek menevî ji bo hebûna xelafeta xwe dibîne û berevanî lê dike. Ji bo hêzên Iraqî jî ev der girîng e. Fermandeyên Iraqî kêberkê dikin kê bibe yekem kes ku li minbera vê mizgefta bi nav û deng girtina vê derê bi dinyayê rabigehîne. Lê ji bo girtina her tax û kolanek teng ya vê pişka bajar divê hêzên Iraqî bi ser sedan mayîn, bombeyên çandinî û qenas anku segvanan derbas bibin. Lîva Necm Cibûrî, fermandeyê operasyona Neyneva, sedema hêdî hêdî bi rêveçûna şer ji bo vê vedigerîne ku welatî parastî bibin û got, Piştgirêdan bi hêza esmanî gelek qurbaniyên sivîl li pey xwe tîne û lewma pêwîst e planên xwe biguherin. Bi xuta thabite nahwe el-Musil li texlîsum. Bi gotina Cibûrî, plana nû ev e ye hêzên wan li rojavayê Mûsilê zêde bibin da ku li başûrê bajar ber bi taxên Mûsila kevn pêş ve biçin. Kuştina nêzî 250 welatî di êrişeke esmanî de li taxa Cedîde li rojavayê Mûsil di hevdeyê meha bihûrî sedema sereke ya sist bi rêveçûna operasyona Mûsilê ye û Amerîka jî bi dûr nizane ev êriş ji aliyê balafirê van ve hatiwe encamdan. Pisporên leşkerî dibêjin ev taktîka serbazî ku hêzên Iraqî girtine pêşiya xwe hejiyê vê qonaxa şer nîne ji ber ku şerkirin di pantahiyek berfireh ku ji sedan kolanên teng pêk hatiye, pêwîstî bi hêzeke taybet û meşq pêkiriye ku bi çekên sivik û dûravêj û bê piştevaniya hêzên esmanî, tanq û zirêhpûşan li hember DAIŞiyan rawestin. Li nozdehê Sibata derbasbûyî, qonaxa sêhem ya şerê Mûsilê dest pê kir ku armanca wan girtina beşa rojavayê bajar bû. Bi gotina fermandeyên Iraqî heya niha 70% taxên vê derê hatine girtin.